Me li vê derê û em li vê derê gihayîne ya li ser 25 mijdarê şideta li ser jin. Mesel roja 25 mijdarê tekoşîna li hemberî şidetê ye. Ji ber wê ke îro semîner li vir wê êye dayîn em li vê derê kom bûne bone 25 mijdarê. Li ser xatira ruhê hemû şehîda deqîqek rêz girtin. Bela em bêjin şideta ser jin ne ser mesel ser miletê me bi tenê hene, ne ser civaka Êzidî bi tenê. Şidet li ser Rojhilata Navîn himî hene. Li aliyê şidet li ser jinê heye. Emrê kiçik û zewicandin, dijinîtî di sê jina bînine ser. Şidet bi renga himî hene. Mesela li malê û qeerê bi xwe ya mal jê re pîs bê ew bi tenê şidet e. Gelek şiklî şidetê hene. Mesela bi emrê kiçik bizewicînin ew bi serê xwe şidet e. Wê wekîn herwê wekîn hineka xwe kuşte ya xwe şewitande. Ew çawa têne kuştin, çawa têne şewitandin yek sebeba wê nizane. Tu pirsê ji mala wê dikî, pirsekê bersiveke rast nadin. Tu diçî mala wan, tu lêkolîn bikî tiştekî rast nabêjin. Ev jinê têne kuştin û şewitandin ne hemû tên şewitandin ya tê ya xwe dikujin. Ew tên kuştin bes nabêjin bi şiklekî rasterast we nagin hate kuştin ya ew we dîn xwe kuştiye. Lazim e wek jin em pêşengê ji vê tiştî re bikin pêşiyê xwe kuştina jina bigirin. Ji xwe her xwe kuştineke bi serê xwe fermanek e. Ev jinêke ji fermanê xelas bûyîn, ji qetilama xelas bûyîn, ji destê DAIŞ'ê hatîn tên rehetî li vê derê têne kuştin ev tiştekî gelekî bi zehmet e. Lazim e wek jin em karibin pêşê vî tiştî bigirin. Her jineke li kê derê bê nexweşiyeke wê hebe me hêvî heye karibê yek bibê alîkar jê re heta nekî êşa wê çiqakî sivik dike û destek bide ne wan jinê hûn zanibin î şekil bal heye nexweşiyeke mesel Înfek ser heye hûn destek bidenê tê hûn karibin dê pê re bene alîkar ka xwe ji qetil'amê û kuştinê xelas bibe ne ew xwe bikuje ev bête kuştin. Em jine li kê derê bê lazim e li ber xwe bisekine û kar û xebatê me wek jin lazim e pêşa xwe kuştina jina bê û zewicandina emrê kiçik bê.